Birînê heyva neh wê ve. Bice heyva neh wê ve melê me dê îne dê birim wextê birîn. Piştîngî melê me heyvekê 20 roja teqrîben çend çirmisin çêtir e. Baştirîn gopal darê kinêriye. Heta hişk nebit rast nabit. Heke darê kinêrî hindî tu melê me rast kî yê ter rast nabit. Malî me birin heyva 10 wê ve mesela 9 wê ve û piştêngî dê 20 rojeka mînin heta çirmisin. Piştêngî dê înin kelînin tanekê da. Hema tiş minê te min qalibê te te qalibin em min mal hen de malî me çirmisin û piştêngî dê çemînin û dê hişk bin û piştêngî heta jî dorê kinîrî Hişk nebit rast nabit. Ew xwe axlebet meselen mintaqet men me koçer gele hecê dikin êzidî gele hecê dikin ev ê mel me dan extiyar mel me hecê dikin ev gopal gelekê baş e yanî bo beşerî yanî nabînê du bûne sê. Alem jî gelek têt qesta me dikit têt mel me gopala dibit memîlê tên mel me dihên hindek bîsta sîha xwe çendê dixwibin û diçin. Ez çê dikim bes heta ez dorî ku heyva hovînê bibirim ez hovînê û biharê nabirim. Illa bibite heyva neh wê ve ez şinî ku ez dest birînê dikim.